Di pêvajoya hilbijartinên giştî yên Tirkiyeyê de hem partiyên Masaya Şeşalî başkere behsa mesela Kurd û rêw rêbazên çareserkirina vê meseleyê dikin. Partiya Devayê yek ji van partiyan e. İyi Parti başkereyê behsa çareseriya mesela Kurd nake. Lê dibêje ew dê hemû meseleyan bi rêw rêbazên demokratîk çareser bikin. Siyasetmedarên Kurd ên di nava İyi Partî de dibêjin ew meseleya Kurd nas dikin û divê ev mesele bi guftûgoyan bê çareserkirin. Vallahi ji Kurdaz, Türkaz herkes ray dixwazin tişî ez Kurdum. Em Kurdara tişkî sıkıntı me çi tune ama Kürt çerdikin mesele Kurdar herkes kere kabul bike. Hey mesele ki. Ama ser herkes fikrevi ayrı. Kısım bir de var kısım bir parlamento hem çekin kısım bir pevçunu bir dilime Kürt meselesi. Hey Kürt vatandaş bir memleketi sorunu yüzeye hem gene ruhunu haberdin. Servis hem ray navxazın. Ray ayrı, bir mesele ayrı. Di daxuyaniyên hevpar yên Masaya Şeşalî de heta niha başkereyî pênaseya meseleya Kurd nehatiye kirin. Tenê behsa pirsgirêkên giştî tê kirin û tê gotin ku ew rê nadin êdî Tirkiye vegerînin bûyerên salên heftê, heştî û notan. Em nebêçare yani. Li gorî nirxandina siyasetmedarên HDP, partiyên ku başkereyî behsa statî û mafên rewayên Kurdan nekin, nikarin welatekî demokratîk jî ava bikin. Tîcar. Ev masa şeşa ku hatine cem hev û dibêjin em ê Tirkiye bigorînin, em ê Tirkiye em ê demokrasî bînin, em ê mafê mirova bînin, em ê hukûqê bînin, em ê parlamentoyekî xurt em ê pêk bînin. Van nirxa parvetkin lê nava wan da tîcar basa Kurdan nakin. Basa statüya Kurdan nakin, basa mafê Kurdan nakin û divên em ê Tirkiye demokratîk bikin. Ne mümkün e watê ku tu Kurdan nas nekî, tu statüya wî nas nekî, tu muhatab negirî, ne mümkün e tu Tirkiye basa demokrasiyê bikî. Jaliyê Masaya Şeşalî ve piştî civîna pêncere bendanê di daxuyaniya ku hate ragihandin de hat gotin ku sedsaliya komara Tirkiyeyê dê bibe destpêka nû ya ji bo pêkanîna aştiya civakî, maf û azadiyan, edalet, dewleta hiqûqê ya demokratîk, siyaseta paqij û civakeke li hevkirî. Li hemberî van gotinên Masaya Şeşalî, Kurd jî daxwaza gavên berbiçav dikin. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir.